Şanderê Amerîkî digel şandeke ENKSê li Sûriyê civiyaye li ku dera Sûriyê nayête zanîn. Armanca vê civînê çi bû? Ez dê ji Feysel Yûsif, endamê Desteya Serokatiya ENKSê bipirsim. Hêjayê Feysel, gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Nizam wêne eger hevkarên bêjin baş e, baş e. Şanderê Amerîkî çi ji şanda ENKSê re got? Hewa çi guftûgû kir? Spas. Şanderê Amerîkî ê nû ê hatî di vê xwedê de naskirin yanî bi erebî mebûsê herî bilind ê Amerîka li Tekezî kir li ser nû nû yanî di roja de di barê dî guhatî wezîfeya Encûmena Niştimanî Kurdî bibînê û ji wan guhdarî bike deverê dibê li ser tekeziyayê hinek tişt nav destê wî de hene lê dixwaze guhdariyê Encûmenê bike. Destpêkê tekezî kir ser mana Amerîka ne weke ku tê gotin Amerîka yan guh nadiye yan wekî dî gotin em berdewam in bi mesela mala xwe li ji bo şikandina DAIŞ ne tenê meseleyê leşkerî bi awayê polîtîk, bi awayê kulturî, bi awayê iqtisadî, civakî tam divê em DAIŞ tine bikin. Qasî wê jî em em ne Amerîka nerîna wê siyaseta xwe ya aliyê Sûriya de nîne her wext me gotiye em piştgirtina biryara 254 dikin di çareseriya siyasî de Yekîtiya Sûriya Îslamiya xelkê wê em piştgirtina wê dikin û em ê berdewam bin. Baş e. Û her wextî jî em dibêjin vê rola Encûmena Niştimanî Kurdî û em guhdariyê bikin Ev qasî ku em ê guhdariyê pêkhatê dîtinê bikin. Lê tekezî kir ku di qonaxa nêzîk ku di roja de ez hatî min xwestiye ez Encûmena Niştimanî Kurdî bibînim û ez ê guhdariyê li we bikim. Belê. Baş e. Di kivanê de ev civîna we digel nûnerek yan jî şandarekî Amerîka piştî demeke dirêj e, dizanim we hev nedîtiye. Di vê civînê de behsa operasyoneke dî ji aliyê Tirkiyê ve hate kirin. Nerîna Amerîkayê derheqê vê mijarê çi bû eger hatibe kirin? Gotin yanî ê yanî ev ji tiştê ku hebû yanî ev gefên ku dibin û ev tiştê ku dibin li ser sînora nearamî li çê dibe, berê xelkê bê derketinê gelkî xelk qeleqa û koçberî çê dibe. Got ême em ne pêre ne ba toturatana, em pêre ne bi aramiyê û em ê ber pê bin alîkariya xelkê bikin lê dê ku aramî hebin û em ê berdewam bin pê de. Belê. Baş e. Derheqê diyaloga di navbera aliyên kurdî kurdî aliyê hewa û aliyê din yê kurdî li Rojavayê dige Rêveberiya Xweser jî ez bawer im ew jî dîtibûn. Hewa çi behsa destpêkirina dubare diyalogê kir? Bi nisbet wî yanî bi awayekî zimaneke diplomasî diştexilî ku yanî me ji kesê ku berê li Dêvrê û dîtin û hevdû re dirûniştin temam me dîtiye yanî me bihîstiye ew şanderê berî mîna lê pirsgirêkî hene ê ku alîkariya xelkê û aramiyê bike em ê berdewam bin lê vê civatê de em nikarin ser her biştexilin. Ji ber ku her tiştekî ku tê gotin navnîşan ji gelek civaka re. Ez hatime li vê dê wek balyozekî xwedaya qudretek diplomasî gelek heye li gelek ciha maye. Ez ê karibim bi we re em ê guhdar bikin ku çi pirsgirêkek hebe çareser. Baş e. Li ser asayîkirina yan jî hewlên Enqereyê ji bo asayîkirina peywendiyên digel Şamê û ev mijara behs kir ku hûn jî beşek in ji opozisyona Sûriyê. Ev mijar çawa hate nirxandin ji aliyê şanderê Amerîkî ve? Yanî bi zimanekî tevayî ştexilî tekezkirin ser 2 254, ser berdewamiya karê Cinêv, ser yanî çareseriyek niştexilên û di dua berdewamî ku ne rast e ew gotinê ku dibêjin û Amerîka nerînek wê tune di aliyê Sûriya de ême nerîna me her wext em dibêjin biryarê navdewletî ji komîteya destûrî bigire û heta tê tevayî û em ber pê din jî îro ku ew jî bibe. Baş e. Li navxweya Rojava hîç hewlek heye hem ji aliyê we hem ji aliyê Rêveberiya Xweser ku hûn dîsa bi serperiştiya Amerîkayê li hev bicivin, nakokiyên xwe, kêşeyên xwe biden alî, li xalekê hevpar bigehin hev? Ême ji aliyê me wek Encûmena Niştîmanî Kurdî hê sala çûyî ve û berî wê jî me ti carî xwe nedaye alî ku ji ber biryarê kongreyê me encûmena me em bînin yek helwestek Kurdî û nakokî li vê dê bêne hilanîn meselek yanî stratejî ye ji aliyê encûmenê kongreyê wê ve. Hê biryarê kongreyê me yê 2015 û berî wê jî rêkeftinê Hewlêrê û Duhokê û heta îro jî em berdewam in tê de. Ji aliyê encûmenê ve ti nakokî nînin ez tekeziyê ser dikim. Heta wextê me dan û standin jî kirin, ti pirsgirêkê me nebûn, me karîbû em Nexwe eger heke we danûstandin dikirin kêşeyên hewe tune bûn hêjayê Feysel. Nexwe hûn çima sekinîn, çima danûstandinan berdewam nekir, çima rêkeftinek çênebû? Min xwest min xwest ez vê bibêjim, ew kêşe ji aliyê me de çênebûn. Piştî ku ew danûstandin em gihan dawiya 2020 de, Balyozê Amerîkî çû yanî rêvebiriyek nû hat Amerîka de, ew binpêkirin ku bi aliyê encûmenê ji aliyê çekdarên PYD'ê ve berdewam kirin careke dî mesela ofîsa girtina ser kewadirê encûmenê ewa ku Amerîkana yanî berê di sala heta sala çû têkilî pere kirin ême ti pirsgirêk nebûn me got bere bêne sekinandin û grantî hebê Amerîkana imze kir ku hew ew kêşeyê çêbikin. Ewa jî û birêz Mezlûm Ebdê jî. Me got bêne sekinandin em amade ne. Kêşe Ê baş e ew ew çima ew çima razî nebûn li ser berdewamiya diyalogê yanî kêşeya wan digel hewe çi ye yan li ser çi razî nebûne? Yanî ez zelal bibêjim yanî tiştekî ku wextê civata de bi çavdêriya şanderê Amerîkî wana Tiştekî ku ew ê ku bê taliyê tê yanî binpêkirinê li ser encûmenê ku bibe sebebek em pişta xwe bidine hev tune bû. Me nerîna siyasî melef kir, rêvebera Kurdî melef kir, hinek meseleyê rêvebiriyê melef kirin. Ew ji aliyê wa de wek ku çawa berdewam kirin ku ji alîkî tenê birêve bibin û ji alîkî tenê ve xwediyê biryarê bin, berdewam in heta niha Anku hûn dixwazin bibin şirîkê her tiştî li wir. Baş e. Hêja e Feysel. Behsa lidarxistina kongreyê hewayê ENKS'ê tê kirin. Kengî dê li dar bixin, li ku derê, ev guhertinên ku çêdibin çi ne di kongreyê de? Yanî êma kongir ji talî ve ez bibêjim xwe yanî ti carî kongrê netewî ê yekem heta niha jî em berdewam in ku li devê li deverê xwe û bi taybetî jî li bajarê Qamiş. Em berdewam in tê de em wilo hêvî dikin gavê ku me avêtine di aliyê amadekirinê de em gihane ber dawî diçin. Di demek gelek nêzîk de em ê bi kar bênin. Ez bêne ve berê re tekez dikim ku roj nîne civat nabin û em karibin li ser meselê nerînê wê siyasî, programê, meselê rêxistinî û em herin kongrek bi rastî Baş e, ew kongreyê tu jî bêjî mumkîn e li Qamişloyê bihête encamdan. Hûn bawer in hîç astengî li pêşiya encamdana kongreyê hewe ji aliyê Rêveberiya Xweser çênebe? Em wilo dixwazin û tekeziyê jî li ser dikin ku em naxwazin nakokiya çêkin ji aliyê xwe de. Em dibînin berê jî wextê me dan û standin kirine bi aliyek helwesta kurdî de ku encûmen divê serbest be û ew Amerîkan e û qesedê jî li ser imza kiriye. Em hêvî dikin ku ev kongir bingehek destpêkek ku careke dî tirê ew nakokî bêne hilandin ne zêde bibe û parçebûn ferahtir bibe. Hêjayê Feysel Yûsif, endamê Desteya Serokatiya Enekesê gelek spas. Spas.